Rêxistineke mirovî li Sûriyê ragihand ku rejîma Sûriyê bi hezaran bermîlên teqîner li Sûriyê avêtin ji destpêka hatina Rûsyê ji bo Sûriyê di sala 2015 de. Tora Sûriye Mafê Mirovan di raporteke xwe de ragihand ku rejîma Sûriyê 26,577 bermîl bi ser bajar û bajarokên Sûriyê ve avêtine ji destpêka hatina Rûsya ji bo Sûriyê di Eylûna 2015 de. Ku di sala 2018 de 3601 bermîlên teqîner hatin avêtin. Raporta navborî diyar kir ku di encama van êrîşan de 187 sivîl li Sûriyê hatin kuştin, di nav wan de 51 zarok û 55 jin jî hebûn, ku piraniya wan ji gundewarê Şamê bûn û bi taybet Xûteya Rojhilat ku rejîma Sûriyê êrîşeke berfireh di Subata 2018 de bi kar anî, tê de bêhtirî 1396 bermîlên teqîner hatin bi kar anîn. Her li gorî Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan, ku rejîma Sûriyê nêzîkî 917 bermîlên teqîner bi ser parêzgeha Der'a ve jî avêt, dema ku hewl dida wê parêzgehê vegerîne kontrola xwe, ku di encam de 11 sivîl bûn qurbanî. Raporta navborî eşkere kir ku di êrîşên bermîlên teqîner de di sala 2018 de bi dehan navendên sivîl hatin armanckirin ku li gorî amarên wan bêhtirî 35 êrîşên li ser navendên sivîl bermîlên teqîner hatin bikaranîn. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûrî ya Mafê Mirovan serbar kir û got ku di sala 2018 de hejmara bermîlên ku hatin avêtin bi ser bajarên Sûriyê de kêmtir bûn ji hejmara sala 2017 de ku tê de 6243 bermîl hatin avêtin û di encam de 130 sivîl hatin kuştin, di nav wan de 55 zarok û 32 jin jî hebûn.